بڕیارە پشتی بێنڤەدانên cejnê jî her du fraksiyon kom bibin û wan du reşnivîsan bikene peyrewekê navxwe bo hevpeymanetiya fraksiyonên êketî û goran. Bahar Mahmud endama fraksiyona goran li Parlemanê Kurdistanê ragihand di nihada fraksiyona êketiyê û bizava goran li Parlemanê Kurdistanê du reşnivîs amade kirîne. Piştî bidûmayî hatana bênvedanên cejnê her du la dê kom bin û dê hevpeyvînan li ser her du reşnivîsaken û dê kene peyrewekê navxwe. Ev ca dê araseyî serkiratiya hevbeş hête kirin da ku bihête pesendkirin. Bahar Mahmud amaje bi wî çendê jî kir ku ew reşnivîsa wan amade kiriye li 5 pişka û 18 madda pêk hatiye. Di reşnivîsî de behsa navê hevpeymanetiyê û armanc û karê bihêtiyê wê hevpeymanetiyê kiriye. Hevdem biryara roja yekşembiya bihêt fraksiyona êketiyê li civata nînerên Iraqê bo gengeşekirina darêtina karnameya hevpeymanetiyê di gel fraksiyona goran li bajarê Silêmaniyê kom bibît. Endamekê fraksiyona êketiyê jî li civata nîneran ragihand roja yekşembî fraksiyona êketiyê kombûnekê dêdgel fraksiyona bizava goran encam ded bo yekxistina hizr û bûçûnan û darêtina bername û karê bihêt yê hevpeymanetiya navbera fraksiyona êketiyê û bizava goran li civata nînerên Iraqê.